Dema xweş temaşevanên hêja û em îro ser bernameyekê û nû ji we re dengê dîrok û çanda Kurdî em ê ji we re û pêşkeş bikin û biborin û bernameya me vê carê û piçey derengî bû û hindek sedemê û destê me de nebûn. Belê îro em ê li ser û jiyan û çalakiyên û Ehsan Nûrî Paşa û ji we re û baxivin. Ehsan Nûrî Paşa û yek ji endamê û Xoybûnê û bazê Agirî û şoreşger û siyasetmedarên Kurd bû. Ehsan Nûrî Paşa û 1890 Betlîsê û 25 Adarê 1976an û Tehranê jiyaye. Bernameya me û dengê dîrok û çanda Kurdî de û li heman demê de em ê ji we re û behsa jiyana wê û şerê wê û digel komekê Kurdên qehreman û li ser û çiyayê Agirî û çêkirina destana wan û em ê biaxivin. Û 25 Adarê û servedara wefata û Ehsan Nûrî Paşa bû. Ez ji Ehsan Nûrî Paşa û lehengên hevalên wê ku li çiyayê Agirî û ji bo serxwebûna Kurdistanê û dijî dewleta kolonyalîst a Tirk şer kirine bi rêzdarî bi pîr tînim. Û beyî em behsê û bernameya xwe bikin min tu wê ez û hindek rojê û girîng li meha û Adarê û meha Nîsanê jî ji we re û pêşkêş bikin. Û 31 Adarê û 1947an biranîna û servegera û 75 saliya û şehadeta û serokê Komara û Muhabeta Kurdistanê Pêşewey Nemir Gazî Muhammed û hevalê wê û Sabrî û Seyfî Gazî ku ji aliyê dewleta Îranê ya hov û dagirker we hatin darvekirin. Ew yek ji alikariya Sovyet û Yekîtiya Sovyetê û dewleta Tirk pêk hat. Û polîtîkayên hovane yên Yekîtiya Sovyetê û dewleta Îranê û dewleta Tirk li ser gelê Kurd şermezar dikin. Dîsa û çardehê û Nîsanê û roja ku Xalid Begê Cibrî, Yusuf Ziya Beg û hevalên wê ji aliyê dewleta Tirk ya hov hatin kuştin. Xalid Beg û hevalên wê ên û her tim di tekoşîna gelê Kurd de bijîn. Bi rêzdarî û bi bîr tînim mixabin ew Kurdên qehreman îro gorekê wan jî tune ku mirov biçe û serdana wan bike. Dîsa bîranîna û şehadeta 182,000 Kurd li Başûra Kurdistanê û li hêla dîktatora Iraqê Saddam Hussein û rejîma Baasê û 14 Nîsanê û çend qonaxên sala 1988an bi navê Enfalê û jenosîd hate kirin ez wê jî kê û şermezar dikim. Belê em niha dîsa biçin ser mijara xwe û mijara Ehsan Nûrî Paşa û Ehsan Nûrî Paşa û di sala 1892an li Betlîsê û hatiye dinyayê. Kurê Elî Qolî û ku yek jî navdarên eşîra Kurdên Cibrî ye. Ehsan Nûrî Paşa û mîna serokê û Tevgera Azadî û Xalid Begê û ji eşîra Cibrî tê. Û ew ji eynî eşîrê ne. Ehsan Nûrî Paşa xwendina xwe ya seretayî li Bitlîsê û bi serkeftî qedand. Paşê dibistana navîn a ya leşkerî ya Erzînganê ku ji bo zarokên serokên eşîran û İmparatoriya Osmanî û hatibû avakirin. Û berê İmparatoriya Osmaniyan û ji bo serokê û eşîrê Kurdan û dibistanekê û leşkerî û ava kiribû ew diçûne wê dibistanê û Ehsan Nûrî Paşa jî li wê û yara hat qedand û dibistana xwe li wê qedand. Paşê û belê û. Paşê Erzînganê wextê qedand û 1980 da li Stenbolê û li Akademiya Leşkerî û xwendina xwe ya xwendina xwe berdewam dike û di 1910 da ji tewlî artêşa Osmanî dibe. Serdema û erka yekem di nava leşkerên ku ji bo tepeserkirina tevgerên neteweperest ên ji dijî Osmaniyan pêşketibûn de hatin şandin. Li Balkan û Yemenê weke fermandarê serkeftî erka xwe ya yekem pêk tîne. Di şerê cîhanê ya yekem ku ji zû dest pê kir, li eniya rojhilat dijî Împaratoriya Rûsyayê şer kir. Nerman bi pênçûnê de bi giranî û birîndar dibe. Ji bo dermankirinê dişînin Erzînganê û ji ber şert û mercan demsalê di bin metirsiya cemidandinê de ye, tuliyên wê û sermayê de û dişewite. Û piştê dermankirinê ji bo leşkeriya nehemîn tê wezîfekirin. Piştê bi davîhatina şerê cîhanê ya yekem wedigere Stenbolê bi organîzakirina hevalên xwe yên berê û dijî hikûmeta Ferîd Paşa ya Stenbolê û serî hildide. Ferîd Paşa pêvajoya ku dibe sedema hilweşandina hikûmetê dibe dest bikirin. Di heman demê de jî karê xwe yê leşkerî didomîne. Ew serhildana û Îhsan Nûrî Paşa ji bal û Komîta û Terakiya Yekîtiya Nereve û jê pê re dikewin têkiliyê. Îhsan Nûrî Paşa û merivê nepejerandiya û hikûmeta Stenbolê û bi sozên wala yên Kemalîstan ku digotin, Em ne dijî mafên gelê Kurd in. Em dixwazin bi nûnerên Kurd re bi hevdîtinê bikin û daxwaza wan qebûl bikin. Ew tevkişîna azadiya ya gelê Kurd û Tirk e. Meclîsa Tirk meclîsa gelê Kurd û Tirk e. Belê Kemalîstan wiha digotin û demekê û Îhsan Nûrî Paşa baweriya wan dike û di ji wan re di ji wan gotinên Kemalîstan hêvî dikir. Lê di demekê kurt de ew diyar dike ku ew sozên Kemalîstan wala ne û Îhsan Nûrî Paşa ji nêz bi rêxistinê Kurdan re eleqeder dibe. Di Cemiyeta Tealî ya Kurd re ku di sala 1918an de di bin serokatiya Seîd Abdulqadir Geylanî de hatibû demezrandin re di nava têkiliyên rêxistinê de cihê xwe digire. Ji bo wê yekê di Kuara Jîn de ku ji aliyê rewşenbîrên Kurd ên weke Kemal Feyzî û Hemze Begê Miksî û Mendûh Selîm Begê Wanê dihat weşandin, dest bi nivîsandina gotarên li ser dîrok û çanda Kurdan kir. Piştê fikrên xwe yên netewî siyasî bi nivîsandina gotarên di rojnameya Jîn de ku di organa weşana civaka Kurd diweşîne gotarên ku di bi sernavê Prensîbên Nîl Wîlson û Kurd dinivîse. Helwesta vê ya nava artêşa Osmanî de bû gengeşe. Artêşa Osmanî ji nivîsandinê vê ne razî bûn û dest pê kirin ku ew wek welatparêzekê Kurd dihesibandin. Û prensîbê Nîlson û em Kurd serê wiha dibêjin, Hemû gel dikarin pêşeroja xwe û statuya xwe ya siyasî, aborî, civakî û çandî bi îradeyekê azad tayîn bikin. Û divê hemû welat ji wê hînber û îradeya azad rêzdar bin. Ew pênasiya mafê çarenûsê ye. Li gorî wê mafê ti gelî tune ku îradeya xwe li ser geliyekê dîn ferz bike. Hemû gel li her avayî xwediyê heman mafî ne. Gel ku hebe û maf jî heye. Ew maf wekî nasnameyê bi gelî re girêdayî ye. Înkarkirina wê mafê înkarkirina gel û pêşeroja gelî ye. Ji ber ku gelî doza mafê çarenûsê mafekê xwezayî û reva ye. Hemû gel di bin biryardayîna çarenûsa xwe de xwedî heman mafê ne. Belê li Îhsan Nûrî Paşa tevî nerazîbûna artêşa Osmanî ji wan xebatên xwe gav paşve navêje. Û xebatên siyasî û rûnikbîrî yên Kurd ên ku Stenbolê di serhildana koçkiriyê di 1919 an de derbazê Kurdistanê dibin. Tevgerên siyasî yên Kurd û legal aştiyanî bi radîkalîzekirina helwestên Kemalîstan ên ku hemberê Kurdan re pîvan guhertin. Serdema tevgera radîkal û îlegal dest pê kiriye. Ji ber ku Kemalîstan direv kirin û gelê Kurd xapandin û ser sozê xwe ew sozê dabîne Kurdan û ser wan nesekinîn. Ew nêzikatiya înkarê û zextên ji bo ku îlankirina Komara Tirkiyeyê re hatin kirin bû sedem ku Kurd hin bêhtir û rêbazên tekoşîna yên deyndar hilbijêrin. Di sala 1923 an de di Xalid Begê Cibrî û Yusuf Ziya Beg û ji Bitlîsê li Erziromê Hacî Musayê Mutkî rêxistina Azadî li ber serokatiyê û serokatiya serokên Kurdan re bi avayekî neqanûnî yanî îlegal û hat avakirin. Lê hinek dîroknas dibêjin ku tevgera azadî li Vartoyê hatiye damezrandin. Ew çiqas rast e û bi rastî em nizanin, em ji wê bêhlin bo dîroknasê û Kurdan. Belê rêxistin û rêxistina azadî bi demekê kurt de bû navenda hemû beşên Kurdan ên ku neteweperest ên ku di dev ji Kemalîstan berdabûn. Li hemû parêzgehên Kurd şax hat vekirin. Rêxistina Azadî berevajî rêbazên nerm û aştiyan yên Cemiyeta Tealî ya Kurd li ser esasa tekoşîna çekdarî bû ku armanca xwe azadîkirina Kurdan dikir. Kurdan rewşa xwe ya siyasî û di nava qawûsê de bi davî kir, Civata Azadî efsarên Kurd di artêşê de bi rêxistin kirin û serxebûna netewî bi hêza xwe kir serhildan. Îhsan Nûrî Paşa ji demekî li Sêrtê li ser erka xwe ya bi wê rêxistinê re têkildar bû û her çiqas dereng tevlî rêxistinê bû jî demekê kin da bû yekê ji kesên herî giring nav rêxistinê de. Di dema ku Sêrtê bû wek karmenda teftîşa geryan serokatiya şaxa Sêrtê ya rêxistinê kir. Li ser vê yekê bi organîzekirina efserên Kurd di nava artêşê de ji bo pêkanîna plana serhildana rêxistina azadiyê mîsyonek pir girîng digire ser xwe. Xebata di nav artêşa dijmin re bi rêxistinkirina efserên Kurd ji bo serhildanê ne ewqas hêsan e. Lê Îhsan Nûrî Paşê ew yek bi serkeftî pêk aniye. Dewleta Tirk di sala 1924 an de bi hinceta serhildana Nastûriyan a li Culemêrgê Îhsan Nûrî Paşa dişîne Şirnexê. Û Îhsan Nûrî Paşa li pîleya serekê tayînê Şirnexê tê kirin. Ew wê astê de ji bo organîzakirina serhildanê û bi kar tîne li Şirnexê bi eşîretan re têkildar dibe û wekî bû serhildanê û hinek tişt bike û li Şirnexê bi eşîretan re têkildar dibe û li Îhsan Nûrî Paşa şewa plana ku tê bicihanîn de di fermana ku bi qoda avertê tê neçar dibîne ku here Elkê. Elk û bêjne û Betuşebabî. Û Rasim Beg, Tevfîq Cemîl, Xurşîd Ertûşî û birayê Yusuf Ziya Alî Riza Beg jî di nava efsarên Komîteya Azadiyê ya Yekînaye wî ku li Elkê Betuşebabê li serhildanê û dest pê dikin. Guleya yekemîn aya û serhildana 1925 an dibêjin serhildana Şêx Seîd jî bi serhildana erkê ya Betuşebabê hat avêtin. Lê belê serhildan weke ku hatibû plankirin neçû û encamên ku dihat xwestin dernexist. Serhildana Elkê ku em dikarin cê re bibêjin serhildana yekemîn a rêxistinkirî ya ku dîroka komarê de asta amadekiriya rêxistina azadiyê ya di nava artêşê de jî nîşan dida. Di wê serhildanê de û birayê Yusuf Ziya Elî Riza Beg tê girtin. Îhsan Nûrî Paşa, Xurşîd Ertûşî, Tevfîq Cemîl û Rasim Beg bi 350 leşkerên leşkera we çûne Çiyayê Katûyê. Piştre Îhsan Nûrî Paşa bi awayekî demkî bi Çiyayê Şengalê bi cih bû. Di vê navberê Îngilîzan pêşniyar ji bo Îhsan Nûrî Paşa kir ku bi nava wan re bi karê leşkerî bike. Îhsan Nûrî Paşa û bersîva wan wiha didetin. Ez dixwazim ji bo azadiya gelê Kurd têbikoşim. Ez nikarim wek efsarekê leşkerên leşkeran xizmetê Îngilîzan bikim û pêşniyara wan û red ketim. Bê guman ew serhildana ku ji zû di bin serokatiya Îhsan Nûrî Paşa û efsarên din yê Kurd dest pê kir, bandorekê nebaş li ser serhildana Şêx Seîd kir. Ji ber ku dewleta Kemalîst a Tirk pê hesiya ku Kurd di wê serhildanê de cidî ne û dewlet dest pê kir plansaziya tepeserkirina serhildanê kir. Beriya serhildanê pêwîst e ku Kurdî behsa serhildana Şêx Seîd û Tevgera Azadiyê û Kurdî bê kirin. Serhildanên Kurdan ên ku serdema Osmaniyan de û Bedirxaniyan, Mehmûdxanê ji Miksê û Yezdan Şer û Şêx Ubeydtullahê Nêrî û Şêx Mehmûdê Berzencî yên cuda jî hebûn. Piştê ku Komara Dewleta Tirkiyê ava bû, wan gelek serhildanê wek Koçgirî û Sîmku, na Sîmku belê ew ya Rojhilat bû dê Sîmku, Sason û Dêrsimê jî hat çêkirin lê yek jî ji wan serhildanekî wek Tevgera Netewî ya Kurd ya di sala 1925 an nebû serhildanekê berfireh. Serhildan her çend tenê di bin navê Serhildana Şêx Seîd de weke polîtîkakê dewletê dihat xwestin ku Şêx Seîd Efendî re weke were kêmkirin jî. Lê ew tevgerekî ku ji aliyê Rêxistina Azadî ya ku ji bin serokatiya Xalid Begê Cibranî hatiye damezrandin û hatiye kirin. Lê ji ber ku Xalid Beg û hevalên wê û beriya serhildanê hatin darvekirin, Şêx Seîd û pêşengiya serhildanê girt. Bi rastî eger em bibêjin serhildana rêxistina azadî bibûrin wê rasttir be. Sedema ku dewletê behsa Xalid Begê Cibrî û Tevgera Azadî nekir ew e ku mirov ji bîr bike. Divê ya ku di nav gelên Kurd re ji were bîrkirin. Dewleta dagirker Sedem hewl dida ispat bike ku ew tevger ne tevgerekî rêxistinî û ne jî şerê rizgariya netewî ya Kurdistanê ye. Dewleta Tirk ji bo ku şerê rizgariya netewî ji reya giştî bêrûmet bike gelek direv kir. Wek mînak wî got ku Şêx Seîd bi armanca olê ango ji bo dînê Îslamê ji dijî dewleta Tirk şer îlan kir. Belê Şêx Seîd Belê Şêx Seîd kesekî oldar bû. Lê li gor bernameya ku ji aliyê Tevgera Azadî we hatibû amadekirin, serhildana serxebûna Kurdistanê birêve bir. Hin bêşên Kurd bi wê propagandaya direv ya dewleta Tirk jî bawer kirin. Ger em bi kurtî li jiyana Xalid Begê Cibrî binêrin, Xalid Beg ku di sala 1882 an li Vartoyê hatiye dinyayê û ji eşîra Cibrî bû. Ew bi Şêx Seîd Efendî re bi kurxaltiyê hewl. Xwîşka wî Fatma Xanim jina û Şêx Seîd Efendî bû. Komîteya Serxebûna Kurdistanê û yanî Tevgera Azadî ku di sala 1919 an wek avayeke îlegal hat avakirin, rêxistineke leşkerî û siyasî bû. Di serî de rêxistinê efserên Kurd ên ku di bi hişmendiya netewî di artêşê de bi rêxistin kir. Eskeriya Xalid Begê Cibrî bû sedema leşkeriya wê ya yekemîn. Di nav wan zabitan de navên wek Îhsan Nûrî Paşa û Kaptan Heqî jî hene. Benê qonaxa û duemîn û serokên eşîran û rêxistinên dîn ên Kurdan û Kurdan rêxistinê ku wekû şebekekê bi heybet bi pêş we diçe. Pêkhatiyan wekî weka Cemiyeta Tealî ya Kurdistanê û Hevî di bin banekî de kom dike û navên wekî Hecî Mûsa Beg û Xalid Begê ji Hesanan jî ji nav xwe de dihebîne. Di dawiyê de ew girseya dibe ku piranî bi rêya rêberên giyanî yên weka Şêxê Nûrşîn. Ehsan Nûrî bi Yaşar Xanimê û bi sala 1921 de nas dike û paşê dizewice. Ew sal bû ku Ehsan Nûrî endamê Komîteya Serxebûnê ya Kurd ango ya Azadî ya Erziromê bû. Belê û armanca damezrandina û herî mezin ya Tevgera Azadî avakirina dewleta Kurdistana mezin bû. Û Albay Xalid Begê Cibrî plana serhildanê û li seranserê Kurdistanê dikir li haya dewletê ji planên komîteyê hebû. Ji ber ku dema Sovyetê ji dewleta Kemalîst re gotibû ku Tevgera Azadî ji bo serhildana alikariya Sovyetê dixwaze. Wî ew tevgera Kurdan ji dewleta Tirk re ragihandibû. Dema ku Albay Xalid bibûn Xalid Beg û Yusuf Ziya hatin îdamkirin, gelek efsarên Kurd yê niştimanperwer ku di nav wan de Îhsan Nûrî jî hebû, hatin sürgünkirin. Lê Tevgera Azadî û Xalid Begê Cibrî û mijara me ya îro nîne û em ê paşê û di ser wan bernameyekî dîn bêtir û biaxivin. Di wê navberê de Bakûra Kurdistanê û serhildana Şêx Seîd dest pê kiribû. Ew serhildan di encama provokasyonê bi zanebûn ya dewletê de zû dest pê kir. Îhsan Nûrî Paşa jî ji bo tevlî serhildanê bibe çûbû Bakûra Kurdistanê lê heta çûbû û serhildan hatibû tepisandin. Wê carê û dîsa derbasê û Başûra Kurdistanê bû û Revanduzê li kêleka û Seîd Taha cih bû. Îhsan Nûrî ku bi sala 1926 an de çûye Revanduzê û. Şêx Elîriza Efendî û kurê û Şêx Seîd nas dike û derbarê damezrandina Xoybûnê û seh dike wê hûn hîn dibitin. Ehsan Nûrî ku dibi pêşniyara Elîriza Efendî bi Xoybûnê re têkilî danî. Lê belê û naxwaze û Yaşar Xanimê li Îdirê li destê artêşa Tirk re û bihêle. Ji ber wê yekê Yaşar Xanim ku li piştê Ehsan Nûrî koçî koçê û Başûra Kurdistanê kiribû li Îdirê ma piştê demekê Kurd ji aliyê dewleta dewletê de rastî hat tacizkirin û bi gotina wê û Qefa xelat qefa û telaqê ji Îhsan Nûrî û hat xwarin. Dema ku tehdît û zext nesekinîn ji aliyê Xoybûnê û ji Tirkiyeyê hat derxistin û anin Kobaniyê û mala û Mistefa Begî. Û Yaşar Xanim di sala 1927 an de diçe Tebrîzê û paşê û diçe herêma Çiyayê Agiriyê. Lê Îhsan Nûrî Paşa berî hevdîtina bi Yaşar Xanimê re divê ku em li vir behsa wê û heyamê bi êşa ku di Îhsan Nûrî Paşa tê de û derbas bûne û were kirin. Ehsan Nûrî Paşa ji wê û pêwîstiya destwerdana pêwejiya Bakûra Kurdistanê dizane. Li ser wê yekê di kêleka û şikakê û şikakê ji asê mabû. Berê xwe dide Rojhilata Kurdistanê. Wê demê serhildana Simko dijî û dewleta Îranê û nav şer de bû. Demek demekê di serhildana Simko hat tepisandin û ew kete û destê û hêzên Îranê û birin Sencanê. Li vir fersendekê û dibîne û dizî û derbazê bajarê Hûyê dibe. Bêhna serhildanê û li çiyayê û serhatê distîne û berê xwe dide û çiyayê Agiriyê. Şervanên Kurd ên ku di piştê û serhildana Şêx Seîd berxwedana berdewam kirin. Çiyayê Agirî kirin baregeh. Êdî navenda serekê ya şerê netewî yê serxebûnê çiyayê Agiriyê bû. Ehsan Nûrî Paşa diçe cihê ku dixwazî û biçe û çû li vê. Wextê çû li vê hem qalîte û hem jî serokatiya û li serhildanê û zêde dibe. Rêxistina Xwîbûnê ku di sala 1927 de li Lubnanê hat damezrandin, hatibû damezrandin, serhildana Agiriyê organîze dike, Îhsan Nûrî Paşa wek serokê wê tayîn dike. Serhildana û serhildan demekê dema ku Xoybûn rasterast dest pê xebatên organîzekirinê dike û Îhsan Nûrî Paşa wek nûnerên leşkerî tayîn dike. Şiklê serhildanê diguhore organîzekirina leşkerî û dike û şiklê serhildanê diguhere organîzekirina wê jêhatî ya Îhsan Nûrî Paşa bi jî di nû birêxistinkirina hêzên di bin fermandariya Biroyê Heskê Telî ku di nava navê wê Îbrahîm Paşa bû. tê naskirin. Di avakirina bingehên dewleta Kurd li ser ket. Ehsan Nûrî Paşa li aliyekî xebatên leşkerî ji wê bi rêxistinê kir ji aliyê dîn re serokwezîr, wezîr, al, artêş û rojnameyên xwe li Agiriyê rêxistinekê de foxteya dewlete ava kir. Di bin serokatiya Buroyê Heskî Tellî de gelek saziyan rêveberiyê sivîl hatin avakirin. Rojnameyekê bi navê wê Agirî bin îmkanên pir kêm derdixe derdiket. Sîstema radyoyê hate danîn li ser lûtkeya Çiyayê Agirî û Ala Kurdistanê ya sêreng hat hildan. Belê em dizanin ku ew ala û paşê bû ala Kurdistanê û gundê Kurdava di li Çiyayê Agiriyê wek paytexteke Komara Kurdî hat ragihandin. Bûrin belê. Paşê di dîroka tekoşîna netewî ya Bakura Kurdistanê de amadekirina nîşanan ji bo pêşmergeyên Kurd û efsarên wan avakirinê şebekeyên telefonê li heremên rizgarkirî û belavkirî hate belavkirin. Şerê gerîlayan li heremên dîn ên Kurdistanê ji bilî Agiriyê bû yekemîn. Li Agiriyê Kurd bi hêzên bi kêm û çalakiyên gerîla yên berfireh çalakiyên leşkerî yên dewleta Tirk ji herêmê tune dike û dewletê dixin nava tengosiyên mezin de. Û belê bi qaymeqam û kerman ji bo nûnertiya hikûmeta serbixwe ya Kurdî li Agiriyê nav navçeyan we destnîşan kir, şerê serxwebûna netewî ya Kurd ku tevî hemû destwerdanên dewleta Tirk pêş ket û di sala 1928 de derbazê qonaxekê nû bû. Û dewleta Tirk û ew taktîk li ser serhildanan dîn û jî pêk anibû û dixwest ku û serhildana û agiriyê jî ki depisîne. Xwest ku agiriyê biceribîne û di hêzên Kurdan re dest bi muzakereyên kir. Meclisa Komîsyona Lihevkirinê ku ji ava kiribû şand herêmê. Dewleta Tirk a Kemalîst dixwest ku direv û xapandinê Kurdan bixapîne. Di komîsyona Lihevanînê ya ku di aliyê Meclisa Tirkiyeyê ve hatibû avakirin di 12 parlamenterên Kurd û li parêzgehên Kurdan hatibûn hilbijartin û di parlamentoya Tirkiyeyê de hatibûn wezîfekirin. Û şanda Kurdî bi serokatiya General Îhsan Nûrî Paşa bû. Komîsyona Dewleta Tirk û ku em çi çi dibêjin? Komîsyonê soz da ku di hikûmet ji bi serhildaran re efûyeke giştî ragihîne û rêveberiya dewletê da jî ji Îhsan Nûrî Paşa re cihekê bilind bê dayîn. Di bersivê de serhildan da çek serhildar dê çekên xwe deynin û teslîmê hêzên hikûmetê bibin. Belê dewleta Tirk wiha dixwest. Û wêca em çekenê û kanê Îhsan Nûrî Paşa çi? Îhsan Nûrî Paşa wan paşniyarên dewletê red kir û diyar kir ku tenê eger Tirkiye mafên netewî yê Kurdan nas bike û nas bike şer were rawestandin. Û dê wiha de berdewam diketin. Ew der welatê min e û tu hewcedariya min tune. Baweriya min sûzê hikûmetê nayê. Ew û ez serkirdayê leşkerî û rêxistina Hûybûnê me û fermandarê giştî û yê hêzên çekdar yê Kurd im. Ez bi fermandarê Hûybûnê we peyvîre me û ji bo endametiya Xwebûnê bi rûmet im. Erka wa min ew e ku heta Tirkiye serxwebûna Kurdistanê nas bike û artêşa xwe derxîne şer bikin. Heger pêşniyarê we hebin yê siyasî hebin ku hûn dixwazin ji Xwebûnê re bikin, ez ê pêşkêşî Xwebûnê bikim. Serlêdana ji kesên cihêrengî û sozê pere û maqamê bêkêr e. Ji ber ku pêşniyarê ku ji were çareserkirin ne pirsgirêkeke şexsî ye û pirsgirêkekî netewî ye. Belê Ehsan Nûrî Paşa wiha û bersîva û dewleta Tirk didetin. Û Ehsan Nûrî Paşa bi wê helwestê û prensîb navê xwe bi tîpên zêrîn li ser rûpelên dîroka Kurdistanê nivîsand. Dema ku dewleta Tirk fêm kir ku nikare serî û li serhildana Agiriyê bide bi tifaqên dîplomatîk dest bi çareseriya pirsgirekekê kir. Pirsgirekên sînorên bi Îranê re bihêle bi karîbû ku Îranê bikêşîne aliyên xwe. Dewleta Tirk ji bo ku bi Îranê re bi hew bike. Peymanek navê wê Rêveberiya Sînor. Rêveberiya Sînor belê hinek heremên di nava sînorê Wanê da Îranê û Îranê jî çiyayê Araratê ya piçûk li dane kontrola sînorê Tirkiyeyê. Bi wê yekê re artêşa Tirk firsende dît ku bi dest pê kir û pişt re û erîşa û şervanên Agiriyê bikin. Li aliyê dîn li gor biryara Partiya Xwîbûnê ew e ku Kurdistana û Rojava erîşê Tirkiyeyê bikin û piştgiriya û berxwedana Agiriyê bikin. Lê ji ber ku ew yek nehat, pêk nehat. Şer tenê li Çiyayê Agiriyê hat sînorkirin. Êrîşa mezin a ku di sala 1903 de ji aliyê hikûmeta Tirk ve hat destpêkirin, kêmbûna çek û cebilxane, nebûna desteka têr ji ya derve û hundir piştgiriya Yekîtiya Sovyetê û li dewleta herî mezin a di heremê ji Tirkiyeyê alikarî kir ya herî xirab bû. Peymanên dîplomatîk ên ku navbera Tirk û Îranê dawiya serhildanê anîn. Bi gotinên dîn serhildana Agiriyê bi alikariya Îran û Sovyetê hat tepisandin. Yanî Tirkan bi dîplomasiyê û serkeftin dest pê kirin. Lê di warê leşkerî de dewleta Tirk bi rastî Agiriyê têk çû ango winda kir. Ser neket. Di sala 1928 an de berxwedana dijwar a êşa weka komkujiya Zîlanê û havîna 1903 jî qirkirina hovane pêk hat, bi gotina wê ger dewletê serî li sivîlan nedaba Agiriya li çiyayê Agiriyê qet nedihat wemirandin. Di dawiyê sala 1903 de û şervanên Kurd ên ku di derbasê di Rojhilata Kurdistanê bûn, li dewara navê Qesra Qejer li aliyê hêzên Îranê ve hatin gulebarankirin, pir ji wan hatin şehîdkirin. Piştê wê pêvajoyê Îhsan Nûrî li paneberên dîn ên Kurd tê weqetandin û birin Tehranê û li vir nêzî 50 salan di bin çavderiya û tund a Sawaqê de dimîne. Di sala 1903 de General Îhsan Nûrî Paşa Îranê dest pê jiyaneke dijwar dike. Tevî van şert û mercanê dijwar şopandina tund a ya Sawaqê û ji her cûre bêimkaniyên aborî û civakî wê di tevahiya jiyana xwe de carna bi gotinên xwe, carinan jî bi civîn û konferansan nav neteweyî yên ku beşdar dibe û xizmeta doza Kurd dike. Û ji dewletê de ji dewleta kolonyalîst û rizgar. Û rizgar bibe û bibe paneberê dewletên dî a kolonyalîst û jiyanekê û pir dijwar e. Lê Îhsan Nûrî Paşa û Kurdistana û Bakurê û revî çû Îranê û ca bî paneberê û dewleta Îranê. Bi hêzên kolonyalîst mafê jiyana qet nade Kurdan. Jiyana Îhsan Nûrî Paşa li Îranê gelek dijwariyê re derbas bû. Îhsan Nûrî Paşa ji ber ku her tim di bin çavderiya Sawaqê de bû, alikariya Komara Kurd a Muhabatê ku di sala 1925 an de hatibû avakirin, nekarî zêde alikariya wan bike. Ew beşdarî Kongreya Komala Xwendekarên Kurd ên ku Ewropê bi ku di sala 1960 an de li Berlînê ya Rojhilat hatibû civandin wek vexwendname û axaftinek dikin. Di nozdehê Adara 1976 an de di encama qezaya motosîkletê dibe û giranî û birîndar dibe. Hefteyekî di komayê de dibîne û di 25 Adarê 1900 Bibûrin. 25 Adarê di 1976 an di saet û şeşan de fermandarê û efsanevî yê gerîla Rêberê Gelê Kurd Îhsan Nûrî Paşa jiyana xwe ji dest da û di tevlbûna komek welatparêzên Kurd li goristana Bêhişt ku Bêhişt Zehra bi merasîmeke nerm hate definkirin. Kuştina Îhsan Nûrî Paşa bi îhtîmaleke mezin bi destê îstîbarata Îran û untiliya îstîbarata Tirkan de jî tê de hebû. Di wê navberê de divê em hin xalên girîng ji qada Îhsan Nûrî Paşa de û bête gotin. Îhsan Nûrî Paşa xwendina avayekê cuda ya û xwediyekê avayekê cuda ya serokên û kewneşopiyê Kurdan û beriya xwe beriya xwe bû. Ew wezîfe û kariyera xwe li ne eşîra Cibrî ya ku ji endamê wê bû û ne jî desthilatdarînekê olî digire. Ew zabitekê ji artêşa Osmaniyan baş perwendekirî bû. Ew leşkerek bî ku ji piraniya jiyana xwe li çeperên şer derbas kiribû û gelek caran jî awayekî kuştî birîndar bûbû. Em di wê demê de jî rêveberiyekê û gerîla ye. Ew li ji zêdetir weke rewşenbîr, nivîskar û dîplomat şikê û tête û naskirin. Kasetiyekê û rewşenbîr û ji eslê xwe jî bajarî ye. Berevajî hin serokên kevneşopî yê Kurdan ew mirovekê û xwendî û hişmendî û prensîp û rêxistinekê ku ji bi pirsgirêka Kurd û Kurdistanê bi nav sînorên herêm û eşîran de negirtiye, bi çerçeweyekê netewî re û Hêze kiriye û pirsgirêka û Kurdan. Piştê û ku Îhsan Nûrî Paşa û diçe Rewanduzê û di sala 1925 de li û ser û serhildana Şêx Seîd re di navê û serhildana Kurdan re belavokekê ji 17 rûpelan pêk tê û Bexdayê çap dike û belav dibe. Dema ku ew gotinên ku nêzî 100 sal berê hatiye nivîsandin baş were xwendin wê were dîtin ku siyaseta dewleta Tirk dijî Kurdan û Kurdistanê tu carî û neqediye ye. Îhsan Nûrî bi daxuyaniya û xwe ya bale û dikişîne ser serhildanên û. Mejiyê dewletê yên wê serdemê yên ji bo bêrometkirina serhildana Kurdan û minakek balkêş dide. Li gorî Îhsan Nûrî artêşa Tirk bi piştgiriya dewleta Ewropayê bi çek, balafir û wesiyetên zirxî yên mezin artêşa Yewyanistanê davêje deryaya Egeyê û artêşa mîllî ya Ermenî heta Erîvanê dişopîne. Lê di sala 1925 de çiyayê Kurdistanê ji aliyê hejmarekî kêm yê Kurdan û ketiye nav û zehmetiyekî û pir giran da nekariye pêş biçitin. Ehsan Nûrî Paşa û hema îro dibîne ku di nav gotinên dawiyê û gotinê û xwe de ka çaw çet ketê û em carê dî bixwînin ya 100 sal pişkane he ew nameya nivîsî da dibêje siyasetmedarên Tirk ên îroyîn ên ku li gel û dersên serhildana Arnavut û Ereban naxwazin xeletiyê xwe rast bikin. Wê li ber serhildana Kurdan yên bedewî û bêdavî çûkan bixin û nas bikin. Mafê Kurdan heke naxwazin û heta ku direng be ku di wan re welat ji ber hilweşinê we biçe di serî li ber daxwazên Kurdan yên mafdar bidin. Dawiyê ez dikarim ji wê bêjim gelek tişt hene ku ji bi Ehsan Nûrî Paşa em hîn bibin. Pir watedar e ku wî di şerê cîhan û çiyayê Araratê de li gundê Kurdava dewleta Kurd îlan kir. Ji ber wê yekê ger em karibin li hew bicihivin, bibin hew yekîtiya xwe yek bikin em Kurd û dikarin her derê ragihandina dewleta Kurd hewl bidin em dikarin çêkin. Lê û bi rastî û tifaqa me tune. Ger em hesabên xwe yên û hizbî û berjewendî û egoîst û têgihiştinê çêkir bikin û danin aliyekê û tiştekê ku em nikaribin pêk bînin tune û namîne. Niha ger em ji ciwanên Kurd bipirsin em bêjin wa Che Guevara û Ho Chi Minh Fidel Castro kî ye 189 dê zanibin. Lê eger ji Ehsan Nûrî Paşa Fersende Beg birûyê Heske Têlî ji wan pirsin ku ew kî ne ji 120 jî nizanin. Li vir kêmasiya zanîna me ya welatparêziyê heye. Helbet ew polîtîkaya asîmîlasyona ya kolonyalîstan û çepên Tirk li ser me ferz dikin jî heye. Lê erka me hînbûna lehengên xwe yên netewî ye. Ferzbûna lehengên hemî cîhanê beyî hînbûna lehengên xwe yê Kurd hinekî em nezanin ew pîç e. Ehsan Nûrî Paşa ji serokên rêxistinê Hoybûnê û serokê serhildana Agiriyê bû. Di nav gel de li da lê qadibe ku bi bazê û laqaba wê bazê Araratê bû. Em wê bi rêz û serbilindî û bi xemgînî bi bîr tînin. Bila ruhê wê bi şad be. Hejayiya gelê Kurd tu carî û birayîna gelê Kurd tu carî û ji nayê bîrkirin û em xizmeta wê ya bi gelê Kurd tu carî bîr nakin. Tekoşîna serxebûna Kurdistanê de hewcebûna Kurdan rêveberiya û yê wiha wisa heye weka û Ehsan Nûrî Paşa ji me re û hewce ye. Belê û temaşevanê hêja û bernameya me ya li ser jiyan û çalakiyan Ehsan Nûrî Paşa li vir qediya. Em ê ji demekê dî û ji bernameyekê dîn de û ji we re dîsa û ser dîrok û çanda Kurdistanê û dîsa û. Biaxivin. Zor spas ji bo guhdariya we û bi nav xweşiyê de bibînin û xatirê we.